Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Mijara xwe ya îroj bi izna Xwedê em ê li ser qederê, qeza û qederê yan qeder û cuzî îxtiyarî munasebeta di navbera wan de wateya wê çi ye, gelo hikmet ji hebûna ku ketiye rêza baweriyê qeza û cuzî îxtiyarî, hilbijartina me, têkiliya wan, munasebeta wan. Van mijarê hanê wiha ku têkel hev ku gelekê cara di nav cemaetan de, di nav însanê awam de bi taybet nayne ji hev derxistinê, em ê hinekî ser wana bisekinin. Yeko yeko înşallah û teala wisa. Helbet ev ya di gelekî bi detay û teqrîben di şeş rûpelan de di Rîsala Qederê de ji kelîmat yan jî em bibên bi tirkiya wê sözler ji gotinên Seydayê Bedîuzzeman gotina 26 a di wê dirê de bi tefsîl gelekî hêja hatiye nirxandin. Em ê jî wekayê kurte şîroveyeke wê înşallah û teala ji wê derê bigirin û muhawele bikin rabikînin we înşallah bi hevdû re jê îstifade bikin. Pêşiya pêşiya em ê ser bisekin ka hikmeta qederê û îxtiyarê em ê bêjin a hilbijartinê çi ye? Xwedê Teala çima em ê bêjin ew munasebetek wiha ketiye nav destê me yan jî em ê bên ketiye tedî em dibêjin em îmanê bi Xwedê tînin bi melaîketê Xwedê Teala tînin, bi kitêbê Xwedê Teala tînin, bi pêxemberê Xwedê Teala tînin, bi roja paş tawiyê piştî mirinê saxbûnê tînin û em ê bêjin ku em baweriyê pê tînin ku xêr û şer tev ji Xwedê Teala ye em bêjin nuqteyekê de qeza û qederê em baweriya xwe ku pê tînin. Munasebeta wê çi ye? Cüzî îxtiyarî û qeder. Qedera însan dema ku însan fi'lên xwe dike, tiştên qenc jê sadir dibin, başî jê sadir dibin, însanekî nimêjker e, însanekî sedeqe dide, însanekî xêr jê dibare. Ji bo ku xurûr û ewkek bi nefsa însan re çênebe, em ê bêjin bi nefsa xwe re em ê bêjin tiştekî nebîne ku ez însanekî ka gelo baş im, ka ez însanekî qenc im, tiştekî wiha nefsek pê re çênebe, qeder derdikeve hemberî wî însanê hanê û jê re dibêje hal vê dirê bisekine, ya ku tu dike bi te dide kirinê qedera îlahî ye, xêr tev ji Xwedê ne, xêr tev destê Xwedê Teala de ne, ya nefsa ne nefsa te ye em ê bêjin rezîle ye ku van qenciyê hanê dixwazin û dikin yanî tiştekî tu pê îftixar bikî zêde destê te de tune ye dibêje wî ji wê xurûr û îftixara hanê ya bêmane ku kare emelî bişewitîne rizgar dike. Aha îda li wê dirê li hemberî wê nefs dibêje madem ku tiştek destê min tune ye naxwe ez ê jî xwe li tiraliyê li tembeliyê deynim çi ji min re yanî Wê gavê jî cizî îxtiyarî li hemberî wî derdikeve, dibêje na ew emelê te yê xerab em ê bêjin ku tu bikî ewana tu jê berpirs ye ji ber ku ê xerabiyê dixwaze nefsa te bi xwe ye. Welhasilê kelam pirs di vê mijarê de bêtir dibin em ê yeko yeko herin. Yanî mesela bibin gelek ji me dibêjin her wekî qeder dema ku behsa wê dikin ka gelo tiştekî wek kayê em bêjin formeke hazirkirî ye em jî tên dikevin wê forma hanê wan şeklê hanê wan hal û hereketên hanê ku tev ji me sadir dibin ji xwe bibêjin rêzkirî bûn wekayê tu fîlmekî ku bi destê xwe tu rêz dikî tiştekî wiha ye ka gelo em tên hemû hereketên me ku Xwedê wan Em ê bên madem ku dixuliqîne ew dike ke em jî îrada me bi ku de çû, şexsiyeta me bi ku de çû, hurriyeta me bi ku de çû. Tiştekî wiha ye ka gelo? Na, bêguman tiştekî wiha ji binî de tune ye. Yekî ku çendnikekî ûjdan pêr hebe bi xwe dihese ku hal û hereketê xwe de însan serbest e, azadiyekê bi nefsa xwe re dibîne, di îxtiyarê xwe de qencî û yan xerabî em bêjin xwe azad dibîne em ê bêjin û dîsa baş dikare tê bigêje ku wan xerabiyê ku em ê bêjin hilbijartiye ji qelsiyê nefsa xwe em ê bêjin nefsa wî xwe li tiştên xesîs û bela sevedaniye loma ku berê xwe daye wan xerabiyên hanê û em ê bêjin ew mezherê wê wî gunehê hanê jî bûye û gunehê hanê ketiye hustiyê wî. Wekî din em ê bêjin dîsa di nefsa xwe de gelekî pê dihese ku em ê bêjin ew tiştê ku aslan pê qenciyê dike em ê bêjin yan wê sedeqeyekê derxe em ê bêjin ji wan tiştê ku Xwedê Teala wek rizq daye tedî Xwedê Teala dibêje we mîmma rezeqnahum yunfîqûn mîsal mesela wan tiştê qenciyê ku însan dike di astê xwe de yek tenê jî ne jî însan yan em ê bêjin te bi çi qasî jî tu ew fêkiyê ji te re hatiye zadê ji te re hatiye zexîreyê ji te re hatiye heywanê ku Xwedê daye te tu ji wana derxî jî Yek tenê ji wana jî yanî ya herî biçûk jî te bi xwe nexuliqandiye yanî malikê heqîqî ne tu bi xwe yî. Xwedê Teala wana wek emanet dane destê te, tu ji wana wek hayê memûrekî tewzîatê yê belavkirinê yî, tu wana belav dikî li ew kemê bêjin tiştekî destê te bi xwe de tune ye. Loma ku tu nikarî xwe bikî xwediyê nîmeta û her wekî ku te ew nîmetê hanê bela kiribin ew kiribin ku em ê bêjin way ev xêr jî ji min e na. Xwedê Teala hem xuliqandiye lê bi emanî te daye destê te û tewsiya dayîna wan û belavkirina wan li te kiriye wek evdekî xwe em bêjin wek memûrekî xwe em ê bêjin pozisyona te li vê derê bi te daye zanîn ku karê te li vê derê pozisyona te li vê derê tu xwe bi ser de navêjî tu bexîltiyê nekî tu bi xwe re parê bikî wî tiştê hanê. Her wiha ev ilm dibe, ev zanebûn dibe, wiha keza tiştên din ê jî di nav vê yekê de ne. Ev jî nuqteyeke em ê bêjin ew kê nuqtenin hene ku em ê bêjin nuqteyên ku însan tê de zilmê dikin qeder tê de edaletê dike hene em ê bêjin ustad geleke mîsalek xweşik dike dide dibê wextekî zalim hakimekî yekî muhakeme dike û wî îtiham dike dibê tu dizî û li gor hukmê şer'ê divê destî wî bête jêkirinê ew ya divê eman yeman ez nedizim wiha keza divê îlahim tu dizî yanî û delîlên ji derve jî li dijî wî xuya dikin hasilê kelam destî wî tê jêkirinê wî hakimê hanê bê ku em ê bêjin baş li ser xurtbûna delîlê xwe bisekine biryarek daye Wek hakim zilm kiriye li wî însanê hanê. Lê divê ji aliyê din ê ve hayê kesî jê tune bû ku wî însanê hanê qetleke wî ya dizî veşartî hebû. Însaneke bi veşartiyê de kuştibû, dizî de kuştibû. Qedera îlahî edalet kiriye ki hindik jî kiriye yanê em ê bêjin wî însanê hanê bi wî destê ha belkî însanek kuştiye, Xwedê Teala destê wî daye jêkirinê, edalet e ji aliyê Xwedê ve. Ew fe'la hanê ku hatiye xuliqandinê, lê ji aliyê hakimê hanê ve îrada xwe baş bi kar neaniye, loma ku ketiye zilmê. Yani em ê bin di nuqta ku beşer zilmê dike, qeder dikare ji wê dirê edaletekê derxe. Tiştê ku tê serê me dikarin tabe û tade û nebaşî û nexweşî xuya bikin ji dervê xwe de, hundirê xwe de edaleteke mehz bin em ê bin. Dîsa Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de mîsala di navbera Xizir aleyhîsselam û Mûsa aleyhîsselam de yan ew însanê ku Xwedê Teala ilmekî ê ku veşartî dayê, ilmê xeybê ku em ê bêjin dayê û Mûsa aleyhîsselam dibêje dixwaze jê ilm fêr bibe ew dibêje ya Mûsa tu ew tu nikarî bi min re sebir bike yan ew tiştê ku ez dikim ne bi zanebûna te ya zahirî ne li gor şerîeta we ya zahirî ez ê tev bigerim ez ê tişna bikim ku tu yê pê razî nebe divê natiyê min bibînî ji wan kesên sebirker dawiyê te dî ew radibe Ew keştiya gemiya ku lê siwar bûne qul dike, dawê şîqamekî li ew kê dixe, li zarokekî piçûk dixe wî dikuje, dawê dîwarek ew kesên ku wî gundê ku tasek av xwarin jî nadin wan em bêjin dîwarê wan rast dike wiha keza. Evana Mûsa aleyhîselam dên dike yani divê ev tiştê ku tu dikî bêguman em ê bêjin evana ew kin fitneyî ne, evana me te qetil kir, ew ê ku em li keştiyê siwar kiribûn Te gemiya wan qul kir, te ew ê ku însanê pîsê ne layiqê tu tiştekî te ew ka wan te wî dîwarê wan rast kir wiha keza ew hikmetê wê fehm nake. Îcarê yeko yeko Xizir aleyhisselam paş perdê ji Mûsa aleyhisselam re dibêje. Yanî em ê bêjin ew gemiya hanê padîşaheke hebûye gemiyên saxlem teva ji bo amadekariya şer dide hevdû divê ew gemî jî ya feqîra bû em bêjin xwestî alîkarê wan bike eybekê têxe wê gemiyê da ku wê gemiya hanê dest daneyne ser wê. Dê û bavê ew kesê zarokê hane em bêjin ew bûye însanê salih bûne nexwestiye ku kesekî kafir em ê bêjin kesekî ku berê xwe ji Rebê alemê daye alî li dû wan însanan nemîne. Dîsa ew dîwarê hanê ku bihatana xwarê yê du sêwiya bûye ku em bêjin dê û bavê însanê salih bûne Xwedê Teala wek îkramê xwestiye ku li bendî wan zarokanê hanê bihêle da ku dema mezin bûn ew xizna ku dê û bavê wan ji wan re hiştibû karibin ji xwe re derxin û pê. Em ê bêjin awayekî xweş jiyana xwe debara xwe pê bikin. Yanî pişt perdê tiştekî bi temamî em ê bêjin ew ke lê ji dervê xwe de ew tiştê ku Mûsa aleyhîsselam qebûl nedikir helbet divê wek beşer qebûl neke. Yanî ji ber ku ji me tiştê em li gor zahirê hukm dikin, em tiştê ku ji me xuya ye li gor delîlê ber çavê xwe em hukm dikin lê xilqeta meselê carna jî eksê wê ye. Loma Xwedê Teala di Quranê dibêje Hin tişt hene ku hûn şer dizanin lê ji bo we xêr in. Hin tişt hene hûn dibêjin qey wana ji bo me xêr in lê wana ji bo we şer in. Yanî Xwedê Teala di şer de xêrê di tiştêk em şer dibînin ha wana de xêrê dixuliqîne ji van tiştêk em xêr jî yanî fêde û em dixwazin ma xwe bi ser de bavêjin carna li pişt wê şer heye ji bo me ne baş e. Mîsal em ê bên însan welatekî wî ewkek wî heye em ê bên ceng û şerkirin û pevçûna ji bo wî welatê hanê bi însan nexweş em bi însan wê xort jê bê kuştinê însanê bên kuştinê lê eger ku ew şerê hanê neyî neye kirinê dê welat dibînê niga keve namûsê payîmal bin û hekeza yanî namûsa îslamê namîne di wê dirê de helbet ji bo wê ew kê şerkirin tiştekî zarûrî ye xweş e xêr e xêreke mehz e lê em ê bên ew eger tu ji bona wê zerara piçûçik neye serê te tu xwe bidî alî ca dibe Şerê mehz tê ser serê merev. Her tiştê xwe dibe şer, dibe xerabî. Ji bo ku wê qenciya, wê xerabiya biçûçik neye serê merev, merev berê xwe ji wî wê şera biçûçik bide alî, ê de xerabiyeke bi temamî tê ser serê merev. Belê. Dîsa Ustad di mesela qederê de dibê qeder, tarîfkirina wê de dibê qeder ji new'ê ilmê ye, ji new'ê zanebûnê ye. Yanî me got te dî ew gavka dinê jî ka gelo qalibeke ku em Xwedê Teala me xistiye yan jî em ê bin ew ji alîkî li maziyê sekiniye li do sekiniye û li me nerî em ê çi bikin û giştûtik jî nexş kiriye way gişî zane ji xwe êdî cehenet û ceheneme jî xuya ye ka êdî çi mana xuliqandina me ma çi mana îmtihana me ma weka yek haşanekî xwe me dike na ne bi vî şeklê ye. Qeder ji new'ê ilmê ye, zanebûnê ye. Ilm malûmê, tabi'ê malûmê ye. Yanî ew tiştê ku tu yê bikî, ew tiştê tu dikî, ew tiştê ku te kiribû tabi'ê wê ye. Umerê kurê Xetab dîsa dibêje, dibêje ew dema ku ez hat dema ku naxwaze têkeve bajarê ku weba tê hebû ji sahabeyekî mezin re dibêje dibê Dema ku ez hatim vê derê deva xwe min di rast û çepê rê re min karîbû ji her du hêla re jî bimeşanda. Yanî hêla ku çêre lê hebû min bimeşanda li wê derê jî qeder bû ew ji xwe re biçêriyana û dema ku min jî bê çêre re bimeşandana jî ew jî qeder bû. Yanî dixwaze bibêje ku qedera her em ê bên însanekî heyata wî qelemek e û qedera wî bi xwe dinivîsîne. Yanî em ê bên ew fiilê ku dike Xwedê Teala tu zorî û zehmetî nedayê wî Zor lê nekiriye ku wan tiştana bike, bil'ekis hurriyeteke kamil dayê, loma ku ji xwe însan însan e, yanî di navbera ehsenê teqwîm û esfelî safilîn diçe diçe û tê, di navbera melaîketa û şeytan de diçe di wê wan mertebeyên hane, yanî dikare ji melaîketa bilindtir bibe, dikare şeytan bêtir jî dakeve. Îxtiyara xwe ne baş ew bike, bi kar bîne, dê dakeve, dê bikeve. Eger îxtiyara xwe xweşik û qenc bi kar bîne, dê bilind bibe înşallah teala dê bigihêje xelasbûnê. Naxwe me got çi? Ilim ji new'ê, qeder ji new'ê ilmê ye, zanebûn ne îcbarkirin e, mecbûr nake zanebûn. Bil'ekis em ê bên îrada însan ew di nuqteyekê de xurt dike ew çîke hane, ew zanebûna hanê. Îcarê Mîsaleke geleke xweşik jî didê ji aliyê fehmkirina wext jî. Li cem me em dibêjin qey wext li cem Xwedê Teala hema wek xeteke wiha dirêj e ji do dest pê kiriye hatiye roja me wê dewam bike. Na usta dibê wek xeteke daîrî divê me re wek wek xelekekê divê me re bifikire. Em ê bên tu neynikekê deynî ser ew kê hemberî muqabilê xwe tenê muqabilê xwe dibîne tu hemkî bilind bikî bêtir dibîne bêtir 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 em ê bên tu wê neynika hanê bibî ser kuraya erdê temamê dinyayê dikare hundirê wê neynikê keve yan jî tu neynikekî eks bikî deynî erdê wan galaksiyên mezin tev dikarin em ê bêjin bi sed milyara ku stêrk di nav wê de ne dikare di hundirê xwe de bihewîne ew neynika hanê Me re dixwaze çi bêje di wir de zanebûna me em ê bin feraseta însan ku em ê bin roja xwe belkî sibê roja xwe heta çend salê dinê ku eger ku karibe tê bigêje û tedbîra cana ji bo wê distîne. Ilmê Xwedê Teala ku bi awayekî bêşek çawa ku îroj em me dibîne me di roniyê dibîne, di tariyê dibîne, di tenê dibîne, nav civakê dibîne. Her wiha do jî dît. Sibê jî dibîne ji ber ku wek ew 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 neynika hanê em ê haşa ku teşbîhê de xelet nebe îca ilmê ezel em ê bên ew ji menzarayê e'la em ê bêjin ku ku li însan dinere însan ku kaîn dinya di ilmê di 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 milkê Xwedê Teala wek nuqteyeke nexuyanî ye jî a qisa biçûk e ku tev li ber çavê Xwedê Teala malûm e doya wî îroya wî sibêya wî vana giştûka bi hevdû re dibîne Xwedê Teala dema ku bi hevdû re dibîne em ê bêjin temamê sefhetên heyata te ku em ê bin tu çi dikî ana çi tu sibê tu çi dikî heta dawiya temenê te tu çi dikî tev ji bo wî malûm in yanî lê Xwedê Teala digel ku malûm ji bo Xwedê Teala tu carî eku nekiriye tu carî îcbar nekiriye. Naxwe Xwedê Teala nedibû hekîm. Xwedê Teala hikmet pê re heye. Xwedê Teala hekîm e. Her tiştê ku dike bi hikmet dike. Yanî hem wê saloneke îmtihanê ji te re veke, te bişîne devereke dinya îmtihanê, wê te bi tişta biceribîne û hem jî wek heye ku henekî xwe bi te kiribe. Tu îxtiyar û îrade û hilbijartina te tune ye. Ne mimkun e ev tiştê hanê. Hem Xwedê Teala adil e jî. Adil adil û adilbûna Xwedê Teala, edaleta Xwedê Teala Wî mena dike ku zilmê li evdê xwe bike lê tu tiştekî dîtir bike. Yanî haşa eva ev ew ew edaleta Xwedê Teala û ew neheqiya ku em ê bin carna tê xeyala însan ku wek heye ku gelo min heq nekir ku em ê bin ez avêtim vî agirê hanê ez cehenemê yan ji berê xwe ji min da alê ev tiştê xwe anîn serê min wiha keza na Xwedê Teala adil e tiştekî ku em ê bêjin însan heq nekiribe însan bi wan tiştê hanê rû bi rû nake. Naxwe em ê bêjin Xwedê Teala hakim e, henekî xwe bi me nekiriye, ev navenda îmtihanê rast e, tiştê em pên tên ceribandinê heqîqet wiha ye. Loma ku di Quranê de ji me re dibêje femen ye'mel mîthqale zerretîn xeyran yereh we men ye'mel mîthqale zerretîn şerren yereh qansî misqalê zerre xêrê bike dê bibîne, qansê misqalê zerre jî şerrê bike dê bibîne. Yanî xêr û şer çi kiribe deftera wî de. Dîsa di sûretê Îsra de di ew kê de di di ji ayeta 13 dest pê dike heyet yani heta teqrîben ayeta 15 sê ayetê li pê hevdû tên derbarê vê ew kin bi taybet jî ayeta destpêkê de ku dibêje a 13 de dibêje me qedera îns her însanekî me xist stiyê wî dê di roja qiyametê em ê wê kitêba hanê derxin Bavêjin pêşiya wî bi awayekî vekirî em ê bêjin wê bigihêje wî ew kitêba wî û li ber wî vekirî wî be. Li ayeteke dîtir dibêje wê bêje ya ev çi kitêbeke ecêb bû ku ne mezinê wê ne jî piçûk yanî em ê bên belkî me re bi wî şeklî fehm bike yanî ne kebaîrê me wan gunehê me yê mezin ku me tarîtiya dikiribûn ne jî wan tiştê ku piçûçik me digot ya devana jî ma qey wê Xwedê guhê xwe van tiştan nade ne mezin û ne piçûçik tiştek jê wenda nebûye. Her tişt tê de hatiye nivîsandin. Çawa ku şer hatine nivîsandin her wiha jî xêrê te jî tê de hatine nivîsandin, niyeteke te yê xweşik jî tê hatiye nivîsandin, tebesumeke te ye li rûyê birayê te hatiye nivîsandin, silavdayîneke te ji bo Xwedê Teala hatiye nivîsandin. Em ê bêjin qurişek te ji bo Xwedê Teala dabe, nîv xurme te ji bo Xwedê Teala dabe, te tiştekî ji bo Xwedê Teala te derxistibe, îxlas û samîyetê te hebe, hemû tê de hatiye nivîsandin û qebûlkirin înşeallahu teala. Yani bi vî awayî em ê bêjin her tişt madem ku tê nivîsandin, madem ku Xwedê bi melayîketê xwe Xwedê Teala em ê bi nivîsandina wan de cidiyetek daye vê vê meselê, madem ku ji bo şiyarkirina însan û xurtkirina îrada însan ber bi qenciyê ve pêxember û kitêb ji însan re şandiye, naxwe mesele cidî ye, mesele ne ku wek mere em ê bi sivik bigire, em ê bêjin henekê xwe haşa bi meselê bike, na mesele geleke cidî ye. Heta di di sûretekî di dibêje di ê milk de dibêje ma ma ji we re ew nehatin ma di her her gavêk em ê bêjin wê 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 ber bi agir ve qefleyek ji însana wê ber bi agir ve bêtina avêtin xezîneyê em ê bêjin ew ew dergevanê wî agirê hanê wê cehenema hanê dibêje ma qey nezîrek qey yekî ku we bitirsîne we şiyar bike ji vê rewşa hanê qey kesî wer nehat wê belê hat Lê berê me me wan derewan me got win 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 ew tiştek ji wer daneketiyê win dereweke mezin li me dikin weha keze yan haşa lew divê me guhdarî bikirina lew me eqil bikira me heşê xwe bi kar bianiyana em ê nebûna ji ehlê agir ji eshabê seîr Xwedê me muhafize bike înşallah û teala naxwe mesele neheneke mesele mesela qederê ew kê ne ji bona em xwe pê bixapînin em ê bên dema ku tedî em yan tebîeta însan zeîf e Em tiştekî dikin, em dixwazin xêrek piçûk ji destê me derkeve, em dixwazin xwe nîşan bidin. Em dibînin me kir ha, min ha qusa da ji bo Xwedê Teala, min yan jî a qusa ez însankî baş im. Heta yek ji malan me re me bêjin behsa Îslamê îmanê tê kirinê, dibê wela melakî me jî hebû yan jî sofiyekî me jî heye. Yanî ê tiştê qenc ber bi xwe ve dikişîne ji xwe. Ew dike timî hesab dike. Yan jî em ê bên di tariyekê de çend quriş destî derketibe te dî li deh cî ye behsa wê kir dixwaze bêje îlahîm ez baş im ez ewan qenciya tev ji min in ji nefsa min ez însanekî baş im. Lê dema ku tê mesela xerabiyê wan xerabiyan divê de qeyd qedera me de hebû qeyd wê wiha bihatana serê me qey wê wiha çêbûna. Hal ji halê hîkmet eksê wê ye divê xerabiya bide nefsa xwe Qenciya bide Rebbê xwe. Xwedê Teala qencî xwe hem xuliqandiye hem wî muwafeqî kirina wê kiriye. Ji dêvila em ê bên ku wî ji xurûr û nefsê xelas bike, gunê xwe dixistê Xwedê Teala. Haşa ya Rebbî. Xwedê Teala bi temamê wan pêxemberê ku şandiye, bi wan kitêbê ku di nav destê me de ye, tevan dixwaze ku em ê berê me ji xerabiyê bide alî, em ê bêjin me bike însanê qenc, divê leqed xeleqnel însana fî ehsenî teqwîm, me însan di ehsenê teqwîmê de kapasîta wiha bilind belasebe nedayî me ke em ê bêjin. Em layîqî wê merteba hanê ne. Xwedê Teala meşa ber wê derê ve bi taybet bi wesîla vê Remezana hanê bike nesîbê me. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahî ve Berekatuhu.